قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Dava Şehîd Rehber û Selheddîn esasê wan danîne îro bi casereta wan, bi fedakariya wan, bi xwîna wan pir saxlem e, pir qewî ye. Rehber û serwerê me pir mêr bûn, pir cesûr bûn. Du heb kesan, du heb kes rûniştine, du heb alim rûniştine ji hevdû re wiha dibêjin, Ji ber ke evana naşî bûn, genc bûn, li dawa xwe de xwedî derdiketin, ji hevdû re wiha digotin ew fehm nedikirin. Digot Seyda, evana bi çî xwe bawer in? Seyda ji êdin re digot, Evana pir cesûr in, vana pir mêr in, bi mêraniya xwe bi cesareta xwe bawer in. Heger mêrantiya û cesaretiya Huseyn û Selhedîn heye tuneba, belkî îro em jî tunebana, îro belkî em nikarîbana li vir bicîvîna. Dawa û esasa ji me re mîras hiştine, cemaeta ji me re mîras hiştine, wek qel'eke saxlem li ser niga ye, li ser piya ye. Eshabê Resûlullah wiha dibêjin, Di herbê de, di herba Uhudê de, di rojê zor û zehmet de, wexta em diketin tengasiyê, me xwe davêt pişt Resûlê Xweda. Evê peyva ji Hazretî Alî jî û ji Hazretî Umer jî hatiye. Heger îro qala we tê kirin bi bereketa van şehîda ye, bi mêrantiya van şehîda ye. Îro serê me ku biêşe em karin xwe bavêjin pişt qel'a cemaetê. Gelê Mislimana li ser dunyê gelek dawetçî umir borîn, wek Hesen el Benna, Seyîd Qutub, Mevdûdî, Şêx Seîd û gelekî din. Xizmeta wan nayê jibîrkirin. Eger em li dawa Selhedîn binêrin ne kêmî dawa va Mislimana ye. Eger Selhedîn û Şehîd Rehber li Pakistanê, li Misrê we ya li beldekî din ê Îslamê xebata Îslamî bikirana ew ê tevê dunyê bigotana. Kî îbadetê ji Xweda re dike bireve baş zanibe Xweda her daîm heye, heyy û qeyyûm e, tu wexta namire. Belkî ev Mislimanana şehîd ketin gelî Mislimana. Lê belê dawa wan sureklî heye, dewamî heye. Îro em li dawa şehîda xwedî dernekevin, ev dawa wan ne motacî me ye. Xweda ne motacî me ye, em motacî vê dawê ne. Rehberê min, ev ê dawa gelekî ezîz e. Ji bo gelekî ezîz e, me ezîzê xwe di Îda Qurbanê de. Ez û Sulhedîn abê em tev dişixulîne, em hevalê hev bûn. Mênkî heyeta wî, exlaqî wî em ê bibêjin yanî. Em çend sala tev di îşletmak li cem me hebû, ew di muhasebeyê de bû. Ez jî wekî din dişixulîm. Me tev du hevdu didî. Me pê elhemdulillah me pê dînê xwe jî nas kir. Însankî pir baş bû, însankî exlaqî wî xweş bû. Di muhasebeyê de bû, muhasebe berê maaşê îşça Memûra didan. Ne wek niha qet matîkê de ya filanê de bû. Memûra dida, bodro dibirî, yazî dida, îca memûrê dida însan diketin serê, çûn meaşê xwe distendin. Îca wexta ku diçûn meaşê xwe distendin, memûra geleka wexta ne Sulhedîn ba gelek dixeyidîn, digot têkevin serê û filan û bêvan û perê wan temam nedidanê ê îşça. Feqet ra Sulhedîn bihata, Sulhedîn jî dida îşça mizgîn dida hevdu. Wexta em ê biça me yê perê xwe bisenda. Digot me digot law kî di îro pera dide digot Sulhedîn dide. Digot Sulhedîn dide gişa mizgîn dida hevdu. Exlaqî û xweş bû. Kîja biça digot tu çawa yê tu çilo yê. Xêratin tê hildida. Perê wan tam diday û jêr digot di herre Xwedê ji we razî bû jî digot Xwedê ji we razî be û jiya bûyî hewî mizgîn da. Îsankî wanî bû, exlaqî wî xweş bû, hevaltiya wî xweş bû. Me tev di hevaltî dikir. Em tev di ertîbankê de bûn. Rokê ez çûm mihasebe vekiribû ji îş derketibû wê çaxê. Ez çûm Diyarbekir bû îş îş yêrî vekiribû mihasebe bû ez çûm dayra wan. Ew yekî din rûniştî bû hevalkî wî bû. Her kes zane. Rûniştî bû ew hat pêşiya min derî li min vekir. Ez çûm cem wan rûniştim. Min lê nerî ser serê wan rismê mala Xwedê li ser serê wan e. Min got ya ev ya risme ev ya ne cê riya ma ne mala Xwedê ye. Çima we ê mala Xwedê anî vira? Got erê. Got were xebera te ye. Got ne cê ê mala Xwedê ye feqet ji me re mala Xwedê ser serê me ye. Em risma nahadin ser serê xwe yanî. Min got rismî daîre ye gerek rismê wî risma lê be. Wî jî wanî got, got em risma nahadin ser serê xwe. Mala Xwedê ye ser serê me be. Îca vî hawî em per peyivîn û Xwedê Teala ji me gişa razî bî, ji wî jî bi xêra wî jî me Îslam nas kir û Xwedê Teala me car di ber şefîeta wî jî şefîetê dikin înşallah şehîd. Buraya bir şahidin bir şehidin şehadet yıl dönemini kutlamaya geldik. Bizden öyle bir şey istiyorsunuz ki yerde bizim unutamayacağımız, gökyüzünde meleklerin unutamayacağı bir insandan bahsetmemizi istiyorsunuz. Buna da dil gerçekten yetişemeyebilir. Yani kendisinden sonra okyanusa taş attığı için bizim işimizi daha da çok zorlaştırdı. Tabii ki her zaman Şehit Selahaddin abinin fedakarlığından, cesaretinden, imanından bahsediliyor. Ama bu fedakarlığı, bu cesareti, bu imanı nereden getirdi? Aslında ilk başta fedakar, fedakarlık, fedakarlık yaptı yani. Kimsenin yapamayacağı, dünya malında tam olmadığı, yani o fedakarlığı yaptı. Tabii bu fedakarlık ona hem cesareti, hem feraseti hem de imanı getirdi. Tabii başta dediğimiz gibi biz bu azizimizi ne kadar anlatsak da dilin kelimeleri yetmez buna. Allah bu tür azizleri başımızdan eksik etmesin. Biz ondan razıydık. Allahu Teala ondan razı olsun. Şehadeti mübarek olsun.